çand û zimanê Aryanî Ruhat Bulut. Pêdivî pê heye ku di dîroka şaristaniyê delêkolîneke baş li ser cih û rola gelê Kurd, welat, ziman û çanda wan bêkirin. Diyardeya Aryan ku ji hêla hin kesan ve wekî nijadek serdest, ji hêla hinan ve wekî ziman û ji hêla hinan ve wekî çand tê hesibandin, di warê dîroka Kurdan de jî mijarek giring e. Gelek îddia û tez hene ku li ser esil û çavkaniyên eşîr û gelên Aryanî tên gotin ku gelên Kurd û Faris û zimanên Hind-Ewropî jî di nav xwe de digirin. Ev têgeh bi wateyên cuda hatiye bikaranîn. Her çend di destpêkê de ji bo Aryan îfadeyên di nav xwe de nijadperestiyê vedixwîne hebe jî, di serdemên dawî de nemaze bi kişkirina çand û şaristaniya neolîtik û destpêka ronaqberiya vê serdemê ve niha wekî diyardeyeke li ser bingeha ziman û çandê tê hesibandin. Bi rastî ev peyma ku ji bo eslê qewim û eşîran tê bikaranîn ku wekî nijada arî, an Aryan jî tê pênasekirin, bi têgeha agir ve girêdayî bû li ser bingeha analojiya ar, agir û hin komên nijadperest li ser vê yekê teoriyên nijada serdest pêşxistin. Lêbelê di salên dawî de bi pêşketina zanistî di warê lêkolînên arkeolojîk de ku gelek rastiyên dîrokî ronî dike hatiye destîşankirin ku têgeha arî ne îfadeya serdestiya nijadî ye, têgeheke çandî ye ku bi şoreşa çandiniyê ve girêdayî ye. Tê fêmkirin ku ew navekî giştî ye ku ji civak û komên etnîkî re tê dayîn ku pêşî çandek li ser bingeha çandinî û xwedîkirina sewalan li ser bingeha şoreşa çandiniyê ya neolîtik de pêşxistine. Dema ku rewş wiha dibe, êdî çav dizîvirin ser çavkaniya serekeya şoreşa neolîtikê, erdnîgariya kevana zêrên, kundarên rêzeçiyayên Toros Zagrosan û hewza çemên Firat û Dicleyê. Bi gotineke din îşaret Kurdistanê nîşan dide. Etîmolojiya peyva Aryan tê wateya gel, civaka ku erd, ax, zevî diçîne û ar û ard di Sumerî de tê wateya cod û erd û zeviyên codgirî. Pêwîstiyek termînolojiyê ye ku peyva ar bi têkiliyek nêzik bi ard re wateya cod bide. Paşê em dibînin ku Kurdên îro heman peyva ard wekî cih, zevî bikartîne. Ji hêla etîmolojîk ve di Kurdiya îroyîn de mimkün e ku navên din werin dîtin û ev jî nîşan didin ku peyva Aryan bi eslê xwe çandinî ye. Çawa ku ard tê wateya cih, peyvên ar, ard, arvan hîn jî di zaraveyên Kurdî de bi awayeke çalak têne bikaranîn û di wateya berhemên genim bidin. Ji ber vê yekê girêdana bi Kurdî hem ji hêla dîrokî ve û hem jî di aliyên wê niha de pir xurt e. Bi rastî em dikarin gelek agahdariên din ên li ser Kurdan ji çavkaniyên nivîskiyên Sumerî û tabletên Sumerî fêr bibin. Ji ber vê yekê dê fêm bibe ku ne tenê Kurd di heman demê de hemû gelên kevin ên rojhilata navên ên ku di şoreşa cotkarî çandiniyê de derbas bûne wekî Aryan werin bi nav kirin. Ji ber ku civakên çoleyên semîtik bêtir çandeke şivantiyê temsîl dikin, ew ji xwe di rewşeke cuda de têne nirxandin û di çanda Aryan de nayên hesibandin. Bi heman awayî tişteke ecêb an nefêmbar tune ku Kurd nişteciyên bênavber ên erdnîgariya kevana zêrîn, navenda neolîtikê ne nûnerên serekeyên çand û zimanê Aryanîn. Dema ku lêkolîn li ser eslê ziman, çand û eşîrên arî tê kirin, ango lêkolîn li ser ciyê ku welatê wan e tê kirin, erdnîgariya rojhilata navîn û nirxên çandiyên kevana zêrîn û neolîtikê derdikeve pêş. Ji ber ku têgeh û têgihiştina welat diyardeyeke ku tenê bi bicihbûna li ser axê û derbasbûna jiyana bicihbûnê wateyekê digire. Bêguman ji bo civatek koçer, fikar an pirsgirêkek wan a bi navê welat tune. Wekî din vekirina parçeyek erd ji bo çandiniyê û guncavkirina wê ji bo berhemên baş hewceyê bi hewldanekê hebû. Paqijkirina daran, giya û kevirên mezin hewldaneke mezin dixwast û carinan ev xebat bi salan didomiya. Ev faktoran her wiha bûne sedem ku civak li ser erdên xwe bicih bibin û parastina wan bikin û pêwîst bel ber xwe bidin. Ev hemû bi demê re bûne hişmendiya welat. Welatê yekem an dayîk niştiman yê eşîrên arî ku bi çanda neolîtikê ve hatine nasîn û bi hezaran salan bi vê çandê pêş ketiye, di heman demê de ciyê yekem ê şoreşa neolîtikê bû. Niha divê em bawayeke giştî li mijara ziman binêrin. Ziman yek ji pêkhateyên herî bingehîn ên çanda ku em pê re girêdayî ye. Ger em bifikirin ku çand diyardeyeke civakî ye, wê demê dê were fêmkirin ku civakîbûn bi rêya ragihandinê û giringiya ziman wekî amûra bingehîn a ragihandinê wateyê dibîne. Lewis Mumford, nivîskar, dîroknas û rexnegirê felsefe, çand û mîmariyê ya Amerîkî ye.
Ew bi taybetî bi xebatên xwe yên li ser bajaran û mîmariya bajaran tênasîn, rave dike ku ziman ji bo çand û jiyana civakî gelekî wat hedare û hebûna wê civakê bi çand û zimanê wê ve girêdayî ye.